Nerizayetiya xwendekaran li çaremîn rojê de jî berdewam bû. Pêka dawî raporên belavbûyî, nerizayetî û kombûn û mangirtina xwendekarên zanîngehên bajarê Tehran û Meşhedê li roja duşemî 23 Şibatê de jî berdewam bûye û pêka girtevîdeoyên belavbûyî rêjaya wan xwendekaran li rojên pêştir zêdetir bûye û şer û levdan digel hêzên tepeserkarê rejîmê jî kevîmiye. Xwendekarên zanîngeha Firdosî ya bajarê Meşhedê li kombûnekê berfireh de bi dijî diktatorî û Elî Xamineyî dirûşm dan. Xwendekarên zanîngeha Terbiyet Moderîsa Tehranê kombûnekê nerizayetî li hewşa vê zanîngehê de li dar xistin û dirûşmên dijî rejîmê dan û tekezî li ser tolhîdanê kirin. Li zanîngeha Xwace Nesîra Tehranê de xwendekaran dirûşma Xamineyî qatîle vilayeta wî batîle dan. Li zanîngeha Tehranê de ji hêzên ewlehiyên kinc medenî yên rejîmê hewla binçavkirina hinek xwendekarên berçav û têkdana kombûna nerizayetiya xwendekaran dan ku rastî berxwedan û bersîvdana xwendekaran hatin û şer û levdan kevîmî û dirûşmên wek bimre sitemkar çi şah be çi rehber, ne seltenet ne rehberî, demokrasî û beraberî dan. Li zanîngeha El-Zehra ya Tehranê de keçên xwendekar li kombûna xwe ya berfireh de dirûşa Xamineyî qatîle dan û wêneyên kuştiyên ser bi rejîmê li dîwarên zanîngehê dirandin. Li zanîngeha Şerîf de jî xwendekaran dirûşma îsal sala xwînê ye Seyid Elî sernîxûne dan. زندگی آزادی. زندگی.